ناوەندên nûyên milîsên Îranê li Sûriyê têne avakirin û dergehê qaimiyê sînorî parastina wan dike. Hin jêderên ewlehiyê yên di hundirê bingeha tenef ya leşkerî ji bo Kenala Erebiya ragihandin ku milîsên Îranê di dema niha de hin navendên nû li gundewarê dêra zorê li Sûriyê ava dikin. Piştî êrişên dawiyên li ser bingehên wan, rûxandina bingeha İmam Elî bi temamî ya ku biryar bû weke embarên çekan ji aliyê milîsên Îranê ve hatibû bikaranîn. Jêderê herwiha serbar kir ku ev bingehên niha têne avakirin ji aliyê milîsên Îranê ve li Sûriyê, ew bingeh lê cihê van bingehên ku di êrişên vê dawiyê de hatin rûxandin de tên. Jêderê amaje jî kir ku piraniya sînorê Sûriyê bi Iraqê re wê wekû dergehên nefermî ji aliyê milîsên Îranê ve were bikaranîn ji bo asankirina derbasbûna çek û çekdaran di navbera her du welatan de. Got jî ku ev dergehên sînoriyên ku milîsiyat kontrola wê dikin, hevalbendên rejîma Sûriyê ne û dergeh ne tenê ji bo derbaskirina çekan têne bikaranîn, lê madeyên hişber jî serpereştiya berpirsên van milîsan derbas dikin. Her li gorî Kenala Erebiya belav kirî ku ew devera sînorî ji aliyê balafirên çavdêriyê yên Amerîka ve têne çavdêrî kirin û niha jî wê hin guhartin di deverê de çêbe ku Wilayetên Yekgirtiyên Amerîkayê niha hejmarek çekdarên xwecehî li bingeha tenef zêde dike jî û wan rahînan jî dike. Li gorî jêderan tê pêşbînî kirin ku hêzên Amerîkî ji bingeha tenef hin bingehên van milîsan li bajarokê bo Kemala Sûriyê ya sînorî bi Iraqê re bike armanc. Ev e dema 6 salane dergehê qaimiyê sînorî di navbera Iraqê û Sûriyê de hatiye girtin. û roja duşema borî rêkefti siyê Eylûnê bi rêkeftinekî di navbera Sûriyê û Iraqê de ew dergeh carek din hat vekirin û li gorî gotinên berpirsên her du welatan ku dergeh wê ji bo bazirganiyê were bikaranîn.